Rêveberiya Serokê Amerîka Donald Trump peyamên tund bo Îranê bi riya karbidestên here bilindên welatî hinartin. Cêgirê Serokê Amerîka Mike Pence dibêjitin, Em pêdaçûnê li ser tevaya belgehan û danûstandinan digel hevalbendan dikîn û rojê bên serok dê biryarekê li ser bersivdana Îranê bidet. But I promise you. Ez soz didim li jêr serokatiya Donald Trump Amerîka dê kontrolkirina hêzê biparêze û dê berdewam be li ser parastina çavkaniyên hêzê û Amerîka dê her karekî pêtivî bike bo berevaniya welatî û hêzên me û hevalbendên me li Kendavî. Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon dibêjitin wa xuya dikit Îranê riya peydakirina nearamiyê li seranserî Rojhilata Navîn hilbijartiye. Hevdem digel van daxuyaniyan Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo seredana Siûdiye dikit bo danûstandinan derbarê hêrişa dijî bingehên petrolê. Amerîka bawer dikit hêrişa roja şembiyê bi hejmareka mûşekên krûz û firokên bêfirokevan ji başûrê rojavaya Îranê hatibit kirin. Lê Îran vê gunehbarkirinê red diket. Serokê Îranê Hesen Ruhanî nameka diplomasî bi riya balyozxana Swîsra li Tehranê bo Amerîka hinart û dibêjitin me dest di hêrişa dijî bingehên petrola Erebistana Siûdî nîne. Çekdarên Hûtiyên Yemenê ewa Îran piştgiriya wan dikit berpirsyaretiya xwe li ser hêrişê diyar kirin. Wezîrê Derve yê Îranê evî mafî didete Hûtiyan û bi riya Twîtterê got, Ev e çar sal û nîv e Amerîka û hevalbendên wê çi rehmê bi zarokên Yemenê nabin lê tore dibin li dema hêriş bi ser bingehên petrolê bêne kirin. Endamên Kongresê Amerîka haydariyên zêdetir li ser hêrişa dijî Siûdiye piştî kombûnê digel cêgirê Serokê Amerîka Mike Pence peyda kirin. Mike Pence digel sînatorên Komarî kom bû bo pêdaçûnê li ser sê laperên belgehên nepenî ku baweriyê peyda dikir destê Îranê di hêrişa de hebit. Sînatorê Komarî Lindsey Graham dibêjit kirdareka leşkerî bersiva dirust a Îranê ye. Xistina drona Amerîkî pêk hat, me amadekariyên bersivdanê kirin lê serokî ragirt. Ewan eve weke nîşaneka lawaziyê dît. Hêrişa dijî bingehên petrolê kirdareka şeranî ye. Ez bawer nakim ev e bê Xameneyî hat be kirin. Ez digel hizra kirdareka herêmî me û ne kirdareka Emrîkî bi tenê. Û di bersiva pisyareka peyamnêra Reuters a Aya tu dixwazî Serokê Amerîka Donald Trump hêrişên asmanî pêk bînit, Senator Lindsey Graham got. Ez bawer dikim sinûrdarkirina Îranê bersiv be. Rewşa herêmê zor xirab e û aloz e. Eger piştî pênc salên dî temaşa bikî şiyanên Îranê dê zêdetir bin û moşekên mezintir dê hebin. Ez bawer dikim divê serok û hevalbendên me karekî wiha bikin da ku Îran careka dî karekî wiha xirab neke. Ji karkeftina bingehên kompaniya petrola Aramco ya Siûdî bandoreke xirab li ser bazarên petrola cîhanê û bazarên diraviyên cîhanê kirin. Erebistana Siûdî dibêjit heta dawiya vê mehê kompaniya Aramco dê hemû pêgiriyên xwe hember bi kirên petrolî bi cih biket. Beşên kompaniya Aramco ya Siûdî li çend rojên dawî dest bi vejandina bingehan hatiye kirin û kompanî wê pêgiriyên xwe bi cî bike û heta domahiya vê mehê 11 milyon bermîlên petrolê wê bikevin bazarê cîhanê. Digel berdewambûna lêkolînan piraniya welatên cîhanê daxwaza aşkirakirina encamderên hêrişa dijî Siûdiye dikin. Wezîrên Derve yê Fransa û Misrê di konferanseka hevbeş de hevrabûn ku divê bersiveka tund hember vê kirdarê bête dan. Li dema Çînê ya nizîka Îranê kirdar şermizar kir, lê bi çi awayî behsî berpirsyarêtiya aliyekê nekir, lê bi tenê xwe ragirî ji tevaya welatan xwest. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.